Ji xelekek din a bernameya Huner silav û rêz temaşevanên hêja. Îro dîsa em li bajarê Amedê ne, li paytexta Dilan in. Belê, îro li Amedê em ê du mêhvanên, du hunermendên hêja bînin ser ekranên we. Ez bawer dikim em ê demek gelek keyfxweş bi hev re berdewam bikin. Mêvanê min kî ne? Ez dixwazim esas ew jî xwe bidin naskirin lê ez destpêkê de hinkî wan bidim naskirin. Mêvanê min birêz Şiyar Eyaz û dîsa Melek Menk Eyaz in. Kekê can hûn bi xêr hatin, ser çavan re hatin. Çawan hûn baş in? Gelek spas, em baş in, hûn çawan in? Em jî baş in, sax bin, spas dikim, here bin. Ez dixwazim bi Melek re jî biaxivim ama Melek bi kurdî nizane. Li Îzmîrê jiyaye, li Îzmîrê ji dayik bûye, li wir jiyaye. Bi kurdî nizane, ez hêvî dikim ew jî hinkî pêş ve here, pêşerojê de, di bernameyê din de înşallah em ê bi kurdî biaxivin. Hinkî xwe îfade bike heval Melek jî. Ser çavan ratî spas dikim tê reng û coş bidê bernameya me. Bi rastî. Mamoste ez dixwazim hinkî tu xwe bidê naskirin, Şiyar Ayaz kî ye, çi dike, ji kengî ve bi huner eleqeder e? Belê, ez ji Amedê me. Belê. Şiyar Ayaz navê min. Li vir 43 salî me li vir dest bi muzîkê kirim, xebata çandê û li Ege Zanîngeha Egeyê konservatuarê min xwend. Belê. Niha li vir mamosteyê muzîkê me. Yani ji biçûkatiyê de bi rastî dest bi xebatê çandê min kiriye û heya ana jî didome. Albüm derbasî albümê bûm. Em ê behsa albümê bikin mamoste. Em ê behsa albümê bikin. Yani Tu mamosteyê muzîkê jî pêre ne wisa mamoste? Li dibistanê mamosteyê muzîkê be. Gelek baş e. Dersa gîtarê, dersa tembûrê jî didim. Belê. Belê. Dilê te sax be mamoste bi rastî jî gelek bi qîmet e xebatê te çand û hunerî di warê muzîka kurdî de jî bi rastî dema ku li ser wekî min lêkolîn kir ango min li we mêze kir bi rastî tarzek gelek xweş yanî ji bo ez ê bêjim muzîka kurdî çanda kurdî bi rastî jî hêjayiyeke bi qîmet e yanî xebatê we jî hinkî cuda ne yanî derveyî klasîk derveyî rêz in derveyî xetê ne bi rastî jî ez we pîroz dikim dilê we sax be we herdukan jî ez we pîroz dikim. Tevlî ku ez ê bêm xebatê wan hene hûn mamoste ne jî bi rastî dema ku min ji we re got bibin mêvanê bernameyê bernameya xelek huner we em neşikandin we dem veqetand ez gelek spasdar dikim minnetdarî we me hûn her hebin. Mamoste em ê berdewam bikin em ê behsa albûmê bikin em ê behsa xebatê we bikin ema ji bo temaşevanê me em bi muzîkê derbas bikin. Baş dibe? Belê. Derbas. Niha em ê Xewngerê bistrînin, bixwînin. Kerem kin, em li we temaşe Xewnger di albûmê de jî strana yekemîn e. Belê. Me ji bo vê stranê jî klîbek kişand û Navê albûmê jî Xewnger e? Belê, navê albûmê jî Xewnger e û strana yekemîn e. Em ê niha wê Xewnger bistrînin. Spas, her hebin, kerem kin. Wê meha berfanbar benda te bû bi tenê li ser pira deh derî xewn û xeyal nav hevî dereng mayî weka ber ez û zivistan mam bendê li ser pira deh derî xewn û xeyal nav hevî dereng mayî weka ber ez û zivistan mam bendê Ji esmanê ziya hat, ji avê jî derya ji bin erdê şahmaran hat. Tu dîsa nehatî, ji esmanê ji diya hat, ji avê jî derya ji bin erdê şahmaran hat. Dîsa jî nehatî. Wek hişê zarokê li hember nebaşî li dinyê bûm xewnger dereng mayî weka ber ez û zivistan mam bendê li hember. Mejdiya hat ji avê ji deryay ji binerdê şamaran hat Tu dîsa nehatî ji ezman ejdiya hat ji avê ji deryay ji binerdê şamaran hat Dîsa jî nehatî. Ji ezmanê ji diya hat, ji avê jî derya ji binerdê şahmaran hat. Tu dîsa nehatî, ji ezmanê ji diya hat, ji avê jî derya ji binerdê şahmaran hat. Tu dîsa nehatî. Deng û dilê te sabe mamoste her hebî melek tu jî her hebî. Gelek spas. Melek nikaribe biaxive jî fêm dike. Belê, Qena belê. ew jî baş e. Hinkî Niha gotina jê dixebite din jî. kurmancî dixebite bi rastî. Li ser Fêm dike, gelek tişt fêm dike. Hêdî hêdî xeber dide lê piçkek wext lazim e. Melê melûm e wekî din nava jiyan hinkî xeber de li vir hinkî li ber ku li ber ekrana ye bi rastî jî hinkî ez hêvî dikim bernameyek din em ê bi kurdî bi melek re biaxivin her hebin dilê we sax be. Mamoste qireetê muzîka te çi ye? Yani muzîka ku hûn çê dikin qireetê wê çi ye? Belê. Dikarin çi bêjin terza wê çi Terza ye? wê, terza wê. Bi rastî yanî terzak soundek modern e. Yanî soundek Ewropayî ye, rojavayî ye. Di navê de motîfên caz, rock, pop henin. Hinek folklorîk henin. Yanî ez dikarim bêjim soundek modern. Belê. Belê, bi kurdî. Belê. Mamoste dema ku me got mesela me em ê binkî behsa albûmê bikin. We albûmek jî çêkir gava dê destpêkê de me strana Xewnger got ku navê xwe li vê albûmê jî kiribû Xewnger. Hinkî em dixwazin ser vê jî gez biaxivin. Ev albûm we çi demê çêkir, kengî we çêkiribû? Yanî bi rastî repertuara albûmê bi salan kom bû. Xebatên bi salan e, gelek stran henin. Di navê de me ji bo albûmê heft stran me hilbijart. Yanî albûm piçkek dereng Dereng mabû. Bi rastî piçkek dereng. Yanî 20 sal nava huner de yî, nava xebatê muzîkê de yî. Yanî delfet çênebû. Lê me baş çêbûye mamoste, dereng maye lê xweş çêbûye, baş çêbûye. Bi dereng bû lê baş bû. Ez dikarim wisa bêjim yanî. Gelek baş e. Mamoste yanî nava malbatê jî wisa muzîkjen hebûn yên ku muzîk çêdikirin li ser muzîkê jiyana xwe didomandin hebûn kes? Ez dikarim malbatê bêjim wer wek Kamkaran e. Malbat kalê min li gund dest bi tembûrê dike. Kalê te? Belê belê yanî ew çax bi dest bi desta mizrap ew tezene jê re dibêjin ew tune ye bi şelp. Bi şelp Tirkî jê dibin şelpe. Tembûrê lê dide. Ew çax li gund jî gelek bertek Bertekê didin. Ji aliyê olî dibêjin heram e. Tiştê wisa dibêjin. Kalê min lê çike qebûl nake. Lê dide. Piştî apê min, piştî wî em ez, pismamên min, birayê min, xwişkên min yani gelek muzîkjen henin di nav malbata mezin de. Yanî neviyê wî kalî bi rastî jî ez te pîroz dikim. Di xeta wî te meşandiye. Belê em çi guhdarî bikin û çi bêjin? Niha em ê xemgîn e. Xemgîn e em ê bistrînin. Ev stran jî muzîk min çêkir. Helbest Jan Met ew jî hunermendek li Ewropa ye. Em silavê xwe jê re jî bişînin. Belê. Silav ji Jan Met re. Belê. Xemgîn e dilê min. Xemgîn e tê bîra me Dîsa hat ber çavê me Janek dikeve canê min Xemgîn e dilê min Xemgîn e tê bîra min Dîsa hat ber çavê min Canek dikeve canê min Gava tu çûyî Çiyayê welatê min Rûyê te bike Bû xeyalê min Destê te ye ji destê min Gava dûr ket negotin veçe Destê te ye ji destê min Gava dûr ket negotin veçe Gava tu çûyî Çiyayê welatê min Rûyê te bike Bû xeyalê min Destê te gel ji destê min Gava dûr ket negot veçe Destê te gel ji destê min Gava dûr ket negot neçe Destê te gel ji destê min Gava dûr ket negotin neçe Her hebin mamoste dilê we sax be her hebin. Bi rastî jî gelek xweş bû. Mamoste dema an hem dinirin demê borî de albûm hebûn ne wisa band da digirin pêşayê plaq hebûn. Anha medya civakî zêdetir. Dîsa belkî albûm derdikevin zêdetir ser medya civakî yani singla çêdikin ango klîba dikişînin diweşînin. Tu çawa dinîrxînî hinga baş bû an anha? Yani bi rastî hem aliyê başbûyî başbûnî jî heye hem jî aliyê xirabî yani heye. Çawa mesela çawa baş e mirov êdî ê ku medya civakî belê medya civakî mesela hunermend ê ku aliyê hunerê de xebatên wan henin diafirînin dikarin êdî daha rehet daha böyle azad dikarin parve bikin hunerê xwe îmkan îmkan zêde dibe. Derfet hene belê. Berê berê daha zor bû bi rastî li Tirkiye ji bo Tirkiyeyê bêjim tu diçûyî Stenbolê Unkapanê hebû gelek tişt hebû ji bo muzîkê. Niha Kesê ku aboriya wan hebû dikaribûn bikin. Belê, belê. Yanî kêrê kes hebûn belkî hunera wan pir baş bû lê belê aboriya wan rewşa wan tune bû nikaribûn albûman derxînin. Rast e. Niha pir hêsan e wek te got ji aliyê aborî jî, ji aliyê ji aliyê teknîkî jî yanî dikarî di telefona xwe de du sê deqe de parve bikî. Aliyê nebaşî çawa bêjim nebaşî mesela berê kanalên muzîkê hebûn. Belê. Ew ya konforeke bi rastî. Mesela çawa hunermend klîba xwe parve dikir û digihîşt gel, digihîşt armanca xwe. Niha sosyal medya, medya, medya civakî yanî tu nikarî bigihîjî her derê. Belê. Jê dibêjin di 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 çarçova xwe de tu tenê dimînî. Yani çi xwe derdora te yê ku te nas dikin zêdetir wan belkî kî te dişopîne ew dibîne. Belê. Kesê ku te naşopîne nabîne te. Yani tu di piçkekî dibin yani tecrît jî heye. Dibin tecrîtê de dimînî. Oda xwe de dimînî te. Ez wisa bêjim. Oda xwe de dimînî. Xalek gelek girîng e. Bi rastî ev xal gelek girîng e. Bala xwe mirov didiye de ji aliyekê mesela difikirim Belkî hingî qelîte hebû. Yanî ez bêm te gotiye qenalê muzîkê hebûn yê ku belkî her albûm bi kar nanîne an ku her stran ne çê nedikirin nediweşandin. Hingî belkî qelîte hingî dineqandin jî. A niha belkî ew qelîte jî ketibe ama jê xetertir weke ku tu dibêjî yanî bi rastî tecrîtek heye. Yanî dibin bi tenê dibin koma xwe de dimîne, li derdora xwe de dimîne. Mesela di vê warê de jî belkî erê bi rehetî her kes dikare xwe îfade bike lê belê bi rastî xalek gelek girîng. Mesela ez ya jî qet viya nev nefikirîbûm. Ana dema ku te got hat bîra min jî bi rastî jî gotin gelek cî dayê bû. Yani ez dikarim mînakek ez carna vê mînakê didim derdorê xwe de. Yani Ciwan Heco ya jî Şivan Perwer niha dest pê bikirana dibe ku gel wan nas nedikir. Yani ev îhtîmal heye çunkî gelek însan hunermend tenê alî muzîkê ne aliyê din de jî ez dibînim hunermendê pir baş henin lê kes wan nas nake. Belê. Em ê berdewam bikin em ana bi stranekî berdewam bikin. Em çi guhdarî bikin? Niha Rojbûn. Rojbûn. Di albûmê de ye ew jî straneke Rojbûnê me got ji bo Kurdî em biafirînin. Ev stranê jî Melek distrîne ew ê bixwîne. Gelek baş e. Ez te pîroz dikim. Çavên vebû her der tarî bû Dayika min çima digiriya Birayê biçûk hefsa sayî bû Min nedî deh sal çava çû Ew ser welat sor bûye Stêrk dubare ser xewnan Ew ser welat sor bûye Xolî dubare ser xewnan Zivistan çiqas sar be jî paşê bihar germ dike Hêvîdar me roj ne dûr e. Kenê deran lê vê te kem nebe her tim hebe rojbûna te pîroz be. Zivistan çiqas sar be jî paşê bihar germ dike hêvîdar be roj ne dûr e. Kenê deran lê vê te kem nebe her tim hebe rojbûna te pîroz be. rastî jî gelek xweş bû, dengê we sax be, her hebin. Mamoste gotinê wê pir kûr in, pir xweş e bi rastî jî. Mesela hinek dema stranên rojbûnê tê gotin, tişê klasîk in. Yanî tu li çend heba tu dinêrî klasîk ama di vir zêdetir hêviyek heye. Yanî ber disa pêşeroj heye. Yanî gotinê bi rastî gelek xweş in. Ev kî nivîsandiye strana kî, helbestê kî ye? Dikarîn kî behsê bikî ji me re? Ev ya min nivîsand. Te nivîsandiye. Belê, muzîk jî min çêkir. Yanî piçkek depresîf e lê wek te got hêvî jî Hêvî tê de heye mamoste belê. Yan rojbûn Belê. Zêdetir wek te got stranên coşîn in. Belê. Ev ya piçkek Cuda heye yani ke cuda xemgînî heye ama pê re jî ronahiyekê jî pêşniyar dike. Hêviya wê ronahiyê jî dide. Bi rastî cuda ye. Yanî ji xwe terzê we û hûn min kê cuda ne bi rastî ez we pîroz dikim. Ew werî nivîsa mamoste ji xeyna vê yanî aliyê te yê nivîskarî jî heye tu helbestan jî dinivîsînî? Yanî zêde nanivîsînim bi rastî. Di wir de hinek kêmasiyê min henin lê heya ku ji destê min tê. Yanî wek wek helbestvanek dinivîsînim bêjim ne rast e. Ama têra xwe heyî. Yanî. Çend heb texrîbî çend stran an jî helbest wisa ê ku te nivîsî hindê hene? Yanî Ne zêde ye. Nêzî 20 heb tiştek wisa belê. Mamoste yani ji 20 heba hinek pirtûkan derdixînin. Bi rastî te pîroz mamoste vî war yani bawerim tu jî wî avayî difikirî ama ez dikarim bêjim gotinê wê dîsa bi rastî ew kurahiya wê ew lê hûrbûna te gelek xurt e. Gelek xurt e. Yani ez bawer dikim tu herhalde albûmê xwe de zêdetir tu yê binivîsînî. Dibe ku belkî li derdorê jî bandorê bike ama wisa xuya ye. Yani stranên baş jî henin. Em ê bîskîdinê ew wana jî em ê bêjin. Yani mesela tenê stranê me em distrînin bêjin ne rast e. Yani em stranê baş ê muzîkjenê hunermendên Kurd henin. Em ê wan jî distrînin. Mamoste em stranekê guhdarî bikin ez ê paşê pirsekê ji te bikim. Tamam. Tamam kerem kin. Hûn ê çi guhdarî bikin? Ax yarê. Ax yarê. Tamam. Îşev li ber Li ber behrekê ez bi xweşikatiya zarokatiya te îşev li ber li ber behrekê ez xweşikbûna zarokatiya te û li ciyê to dikevim kûrahî bi stranê bêhêvî û li ciyê to dikevim kûrahî bi stranê bêhêvî Ax yarê yarê Ax yarê yarê Ax yarê yarê De were were Ax yara bedew Ax yara derew Ax yara bedew De were were Îşev li ber li ber behrekê Ez bi xweşî qetiya zarokbûna te Îşev li ber li ber behrekê Ez bi xweşî qetiya zarokbûna te Û li ciyê do dikevim kûrahî bi stranê bêhevî. Û li ciyê do dikevim kûrahî bi stranê bêhevî. Ku li benda te û bê te nizanim te kengî werî. Bedew de were were. Her hebin, her hebin. Mamoste li gor we hunermend ê ku pêwîst e gerek e yanî pêwîst e tenê stranê xwe bibêjin ano li derekê mesela yekî mêvanekî bernameyê de wisa anîbû ziman. Digot hunermend pêwîst e ew biçêke û ew bêje. Ji derve stranên derve nebêje. Hegar bibêje ew ne hunermend e. Çawa dibînî vê nîrxandinê? Yanî bi rastî di hunerê de afirandin tiştekî girîng e. Mirov stranê xwe biafirîne baş e. Lê yanî bi min ew astengiyek yanî mirov têxe tenê stranê xwe bistrînî tenê ew rast e ez bêjim ne rast e bi rastî yanî çunkî gelek însan hene dengê wan xweş in gelek stran dikarin bistrînin ji bo wan ez nikarim bêjim yanî nestrîne ne rast e nebêje. Yani müzik... Dibe ku hinek stranên Şiyar Eyaz bi kar bînin. Ne wisa? Bêjin li konsera ango li deran bi kar bînin. Ew jî parvek, ew jî hêzek e, ne wisa? Ew jî hêzek e. Belê. Ez jî distrînim, ez dixwazim hinek muzîkjen stranê min jî Belê. bêjin, bistrînin. Yani ez. Bi çaxê yankî xurttir dibe. Belê, rast e. Belê. Em berdewam bikin. Belê. Ji ber ku stranên xweş in bi rastî jî ez dixwazim zêdetir muzîkê bidim Rast e. Niha niha ji xwe stranek hunermend Ciwan Heco em ê bistrînin. Albûma wî ya Li ser vê sobetê li ser vê pirsê baş çêbû. Albûma wî ya dawî de ev stran hebû. Can navê wî Can e. Gelek însan zêde nebihîstine. Lê me kaverek çêkir bi şîrova xwe Em ê na bêjin. Kerem kir. Mektûbeke binivîse lê can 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 behsa min û xwe tê de bik lê can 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 canê canê cana min behsa evîna me bik Lê can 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 behsa rojên berê bik Lê can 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 canê canê cana min Can can cana min Can can. Din em silavê xwe ser Ciwan Haco re jî bişînin. Belê. Kekê can yanî ez îro ana deman muzîka kurdî dibînin ji ber ku tu mamostehiya muzîka kurdî muzîkê bi kelemperî dikî ama hanê tu nava muzîka kurdî de ji ber ez dixwazim kî ji te bipirsim bi rastî ez bawer dikim yê bersivek cî da jî be. Yanî muzîka kurdî rewşa muzîka kurdî îro û pêşiya 50 salî ango raborî belkî 100 salî ango raborî çawa dibînî yanî îro pêşveçûn heye li gor dema ku mirov qiyas bike te dît demê bor de dengbêj hebûn Mihemed Şêxo hebû gelek hunermend jî hebûn dema ku mirov hingê dinere û îno îro dinere çawa dibînî rewşa muzîka kurdî îro? Yanî rewş ne baş e. Yani rewş ne baş e. Yani li gor 100 sal berê ewqa delfet kêm bûn, tiştek tune bû, ew dengbêj, stranbêjên Kurd birçî bûn. Kar tune bû, tiştek tune bû, dîsa zêdetir kelecan ez bawerim hebû 20 sal berê jî. Niha aqwa delfet heye. Yani dîsa delfet çawa li gor miletê Teknîkî duwarê teknîkî de belkî zêdetir te derfet teknîkî her alî de yani aborî bi civakî bi siyasî her alî de zêdetir delfet heye. Lê ew kelecan niha tune yani kêm bûye tiştê yani 20 sal 20 sal berê 15 sal berê jî daha zêde bû. Ez jî di wê pêvajoyê de ez jî tê de bûm. Me jî didî xebatên ew kom, mekeme yani pir bi coş bû her kes. Ew çax daha baş bû. Niha Hinkî rewşa aborî kete nava çand û hunerê jî mîna ku muzîkê ne wisa. Hinkî zêdetir muzîkê ji bo berjewendiya belkî bi kar tîne. Belkî bandora vê jî hebe li ser. Ew jî heye. Belê. Yani ew bazara muzîka kurdî jî têne ew jî ji aliyê pirsgirêkên me yê civakî, siyasî bazara me çênebû bi rastî jî. Bazar çênebû. Ew çikê girîng e rast e. Belê mamoste dema me yani pir nemaye ez dixwazim zêdetir muzîkê çêkin. Kerem em dîsa min straneke we guhdarî bikin. Em ê albûmê biqedîn wisa xuya dike. Belê belê. Kerem em çi guhdarî bikin? Niha stranek Burhan Berken Belê. Em ê bistrînin. Piştî stranek mina yekî nuh heye ez ê bistrînim bixwînim. Min go. Min go. Min go. Min got negot te guhdarî nekir Bê te dûcan birinam te fam nekir Maçek bide ji van lêvên şêrîn Qet namîne li min derd û bêrîn Hay hay maçek bide ji van lêvên şêrîn Qet namîne li min derd û bêrîn Ay were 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 Dilê xwe ji min raveke Çima tu ji min xeyidî Bo qiseyek xelkê Ay were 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 Dilê xwe ji min raveke Çima tu ji min xeyidî Bo qiseyek xelkê Dewre canê benda çavên te me Ez aşk û bejn û bala te me Maçek bide ji van lêvên şêrîn Qet namne li min derd û bêrîn Hay hay maçek bide ji van lêvên şêrîn Qet namne li min derd û bêrîn Ay were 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 Dilê xwe ji min raveke Çima tu ji min xeydî Bo qiseyek xelkê Ay were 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 Dilê xwe ji min raveke. Ava te dibîne Stêrkê ezmana te bahe Dest bi govend û şahî dikim vê şeva bêxem Roj jî di xew de hêvî dike hîvê bibîne 100,000 sal e dev ji hêviya xwe bernade Paşê berf dibare li ser bajar û kolanan Ronî û germ dike dilê zarokan Paşê berf dibare li ser çiya û zozanan Ronî û germ dike dilê zarokan. Tenêtî çavernadim tu xewnên derem Ez xwe naxapînim bi zêr û zîvê bêwate û bêqîmet Tenêtî çavernadim tu xewnên derem Ez xwe naxapînim bi zêr û zîvê bêwate û bêqîmet Bi malê dinyê. Gelek saxbê mamoste Revên. Em hatine dawiya bernameyê xwe dema me nema bi rastî jî hîna be stranê me jî mabûn lê belê dema me bawer dikim nemaye. Mamoste pêşiya ku bernameyê bûn ez dixwazim xebateke te gelek qedirbuha jî hebû. Tu bawer dikim Cahit Merwan Cevat Merwanê we bewre xebatek kiribû. Bi kurtasiyê tu dikarî behsa vê xebatê bikî mamoste ji me re? Belê Cevat Merwanî li Ewropayê hunermendekî Kurd e. Ew jî jiyana xwe belê jiyana xwe emrê xwe daye hunera Kurdî û gelek arşîva dengbêjî li cem wî henin. 2020 de me pirtûkek derxist Cevat Merwanî berhevkar bû ji arşîva yê Êrîvanê Radyoya Êrîvanê stranên dengbêjî Ez bawer im dîrokê de cara yekemîn e, ewil e xebatek wisa. Me notayê wî nivisand. Pirtûkan ne Çar pirtûk e, sisê min nivisand. Yek jî hevalek din Evren Koç nivisand. 2020 derket. Ew yanî. Belê wesa be mamoste. Gelek spas. Bi rastî di albûmê de Kar Xezalê strana Harûn jî Silav ji Harûn re dîsa me got Arjen Arî stranaka wî jî we çêkiriba ma jî li vê dê silav bikin. Berdayê strana berdayê helbest. Em wî jî bi bîr tînin. Bi bîr tînin silavê xwe dise dişênin ji Harûn re jî. Belê mamoste ji bo tevlibûna we ez gelek gelek spas dikim ser seran û ser çavan re hatin her hebin. Melek tu jî gelek spas dikim ji bo te jî her hebî. Sax be. Tu jî sax be her hebe. Tu dixwazî mamoste tişkî bibêjî? Gotinê te yê dawî ez bigirim. Em kêfxweş bûn. Gelek xweş bû bernameyek jî serkeftî ye ji xwe. Sax bin her hebin. Spas dikim. Ji bo hatina we mamoste ez bi rastî ez gelek heyfxweş bûm. Bi naskirina we jî dîsa bi mêvandariya we jî ez gelek heyfxweş bûm. Mala we ava hûn her hebin. Hûn her hebin. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya xelekek din heta dîsa em hevûdin bimînin bimînin di xweşiyê de dem baş. Gula baxê Kurdistanê em ê şengê nav cîranê. Ser şeherê me bostan o sûr û spî li dayê me te diyo cemeet xurtan o nîna nîna nînayê. Şîrê şêr di eyarê şêr de şêrgele hebûn şêrgele çi mê çi nêr.